Niha jî ez ê ji we re behsa çîroka welatiyekî Qamişlo bikim, behsa nexweşiya wî bikim. Nexweşiya wî jî hinekî cuda ye. Navê wî Mihemed Elî Salih Silo ye, xelkê Qamişlo ye. Ji zikmakî ve nexweş e, yanî ji dema ku ji diya xwe çêbûye nexweş e. Her meh yan her meh û nîvekê carekê ji nişkê ve ji ser hişê xwe diçe, nîvê laşê wî pûç dibe, felc dibe. Piştre hêdî hêdî tê ser xwe. Mihemed ji Rûdawê re dibêje ew carekê hate emeliyatkirin lê dema ku hîn birîndar bû, emeliyata wî xav bû, rehet nebûbû, çekdarên Dîfa El Wetanî yên ser bi hikûmeta Sûrî ve li Qamişlo êrîşî mala wî kiribûn, ew girtibûn, biribûn, îşkence kiribûn, lê xistibûn, ji ber wê lêdanê jî birîna emeliyata wî vebûbû, îcar emeliyat jî têk çûbû. Mihemed her wiha dibêje ew her meh bi 300,000 lêreyên Sûrî dermanan dikire. Navê Mihemed Elî Salih Silo. Zarokê me sê heb in. Keçikek û du lawik e. Emrê me 42 sal e. Nexweşiya me stêr cûbir e. Ji stêr cûbir serê min de ye. Serê min de ye li vir dibe celta. Celta serê min dixe her meh ez dikevim. Ez dikevim carna du roja carna meselen saetkê di dua ez radibim ser xwe. Mala me navêna Dîfal Wetenî û Îdara Zatî bû û sala bîsta şer çêbû û Dîfal Wetenî girtin ser me û li min xistin ji wê çaxê de ez nexweş im û heta niha ez li erdê me. Min girtin çima ez Kurd im û li min xistin ez emelîkirî bûm Rûsî wan zanîbû ez emelîkirî me Rûsî li pişta min xistin cê emeliyê. Û ez li cem wan mam, xelkê min hatin ji nav lepê min derxistin û ji nav lepê wan derxistin û ez anîm malê û ji wê çaxê li erdê min heta niha. Ew ya pûç bûy. Ê dimûr e, lavê destê me, her destê me û nigê me giş xwîn têr nar û nayê. Berê dikanek me hebû. Ez ji xwe li dikanê dişixulîm. Ji derga ku Dîfan Wetanî li min xist ez ê nema karim. Teqrîben li nigê min e nigê min. Ez teqrîben mehê 300 hezarî ez derman dikirim. Ez li erdê me ez nema karim.